أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 127 Nivîskar Îmam En-Newewî tercüme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî rehma Xwedê li miriyên me we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em gihabî serê behseke nû. Çi behs e ev? Dibêje Babul Îtharî wel Muwasatî. Behsa tercîhkirina însanan li ser nefsa xwe. Yanî ew xwe muhtacê tiştkê jî be û vêca xwe tercîh neke, ew tişta ku hewceyo mihtacoyê pê heyî ji xwe re hilneyne bide birayê xwe, bide însanekê di. Ev jê re dibêjin îthar. Wel muwasat. Muwasat çi ye? Qencîlêkirina însana. Yanî qenciyê li însana bike û qenciya însana nehêle bê bedel, bila bedel. Yekê qencîkê li te kir, te zêde zêde dewsa wê dagirî û tu jî qenciyê li wî bikî. Muwasat mana wê ev e. Dîsa her wey her wextê Îmamê Newewî ji ayetên Quranê dest pê dike, dibêje, Qalallahu Teala, Rebbil Alemîn Celle Celaluhu hûlî gotiye, Ve yu'thirûne ala enfusihim welew kanet welew kane bihim xesasatun. Yanî ew sehabiyên Pêxemberê Xwedê, sehabiyên Pêxemberê Xwedê çawa bîn, însan tercîhî nefsa xwe dikirin. Di qenciyê de, li nîmeta de, li xweşiyê de însanên di tercîhî nefsa xwe dikirin û ser xwe re digirtin, welew kane bihim xesase, mehtaciya wan hebe jî ew bi xwe muhtac, lê belê ho birayê xwe yê misilman însanên di tercîhê xwe dikiran. Ev ayet xilas, Ve yut'imûne et-te'ame alâ hubbihî miskînen ve yetîmen ve esîrâ. Ve yut'imûne et-te'ame, xwarinê didin, xwarinê didin, alâ hubbihî, digel ku hez ji xwarinê jî dikin û hez ji xwarinê dikin jî xwarinê didin alâ hubbihî miskînen, didin kê? Didin miskîna. Ew ê ku nanê rojê, nanê rojê şîva şêvê li mala we ve tine, xwarinê didin wa, we yetîmen didin yetîma, we esîren didin hêsîra, yexsîra. Yanî kûla, ew ê ku hêsîr bîn, ketîn, min ê hêsîrê kofra jî bin, dîsa xwarinê didin wa. Çimku kene destê misilman de muhtac in. Însan e nîhayet. Ha, Xwedê meth methê va însanê hûrî dike. Ew ayeta ji beriya vê de jî vê de jî Xwedê methê va dike. Em guhayê hedîsa 564ê. Hedîsa 564ê dibêje, Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu. Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin, Xwedê jî razî be, qal, gotiye Ebû Hureyre, Cae raculun ilen nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme. Zelamek hat nik Pêxemberê Xwedê, zelamek xerîb, Feqale înnî mechûdûn feersele îlâ ba'dî nîsâîhî, Got, Ya Resûlê Xwedê, ez mame rê da, ez ji birçîbîn niko nikorim rêya xwe dewam bikim. Yanî rêya wî li Medînê ketiye, ez mechûd im, mechûd yanî ez bêçare me û ez ji nêza nikorim rêya xwe dewam bikim, bidomînim. Feersele îlâ ba'di nîsâîhî, xeber rê kir rex nik jinikiya xwe. Pêxemberê Xwedê xeber rê kir jinikiya xwe re. Feqalet wellezî be'eseke be'eseke bilheqqî ma indî îlla ma'ûn. Veca wê got, Got, Ya Resûlê Xwedê, ez bi wî zatê sond dixwim, ez bi wî Xwedê sond dixwim ku tu bi heq va rê kiriyî. Yanî tu kirî pêxemberê rastîn, tu bi heqiyê rê kiriyî, tu tu kirî pêxemberê rast yê heq û ma indî îlla maûn, li nêk min ji xeynê avê tinîne. Xor nanê yanî xwarin tinîne, ti tişt nîne li nêk min. Thumma arsele îla uxra, rê kir xeber rê kir li nêk jinik ya xwe ya di pêxemberê Xweda eleyhî selatu weselam, feqalet mithlu zalike, ew ê ji eynî hûrî wey vê got, got ti tişt mal nîne. Hetta qulne kulluhunne mithlu zalike, heta hemya ev cewab da. Yanî xeberekê cem kê jina xwe pêxemberê Xwedê yanî eynî cewab şiwa stand. La wellezî be'eseke bilheqî ma indî îlla maûn Hemya Hûlî got, Em wî zatê sonda xwe ku tu weke heq pêxemberekê rêkiriyî şandî û nik me ji xeynê ovê tinîne. Feqale Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme men yudîfu hazihi leylete, haza el-leylete Pêxemberê Xwedê ji sehabiyê xwe pirsîn yên Mescida Nebewî got, Gelo kê vî camêrê îşev bike mêhvan? Îşev şîvê biditê, îşev bike mêhvanê xwe. Feqale raculun minel ensar, Zelamek ji ensariya, ji ehlê Medînê, ehlê ehlê Medînê ensarî got, Ene ya Resûlallah, ya Resûlê Xwedê, ez ê bikim mêhvanê xwe. Bila bê mala me. Fenteleqe bihi îla rihlihî, ew bir mala xwe, bir cem xwe, ew mêhvanê xerîb. Feqale limraetihî, got jina xwe, Ekrimî dayfa Resûlîllah, îşev qedrê mêhvanê Pêxemberê Xwedê bigire. Em mêhvanê Pêxemberê Xwedê bî, lê belê îmkanê wî nebîn, rêkir yanî rêkir mala me, veca î dive îşev te qedrê wî bigirî. Ve fî rîwayetin feqale lîmraetihî, rîwayetek di de wî zelamê got got jina xwe, Hel indeki hel indeki şey'un, tiştek mal heye? Ya xornê, feqale la, jinkê got na îlla qûte sibyanî, Incik rizqê zorûkê me, xorno zorûkê me hene, heye, ti tişt di tinîne. Qale, Ellilîhim bi şey'in, yanî wo bisekinîne, hêdî bike bi tiştkê, wo hêdî, wo hêdî bike bi tiştekê, we îza eradûl eşae, wextê ku şîv xwestine, gotin ku şîvo me bide me, şîvo şêvê, fenewwimîhim, wo razîne. Bilo pê şîv, pê bê şîv razîne. We îza dexele dayfûna, wextê ku vejo mêhvanê me hot ser dir xwe da ser xornê, sifrê ku çi heye, fe atfiî sîrace, lampê bitefîne, lampê bitemirîne, Yanî owekê ko xwelî bide, ko do xwelî bide, bilo lampa, mûm ko çi dişte, bilo bitafî we erîhî ena ne'kulû û em ez ê em ê welî şonî bidî heç wekî em xornê em jî pê re dixwî. Hol ev e em noxwî. Xorin hindik e, bila ew bixwe bila em nexwî, em ê hem ê destê xwe bibî bînî heç wekî em xornê dixwî di qeno me nebîne bîjî qey xornê dixwin. Dixwin. Feqe'edû, rûniştin, we ekele dayfû we bata tawiyeynî, rûniştin, mêhvan xwarin xwar, ew birçî razan, birçî şêva xwe derbas kirin. Felemma asbehe, vêca wextê li wa bî sibeh, wextê ki bî sibeh, xeda alel nebiyî sallallahu aleyh weselem, çû nik pêxemberê Xwedê. Ew sehabî, Feqale, Leqed ecibellahu min sanî'ikuma bi dayfikuma leylete. Vêca Pêxemberê Xwedê got, Îşev Xwedê gelek eciband, gelek yanî Xwedê pê razî bî, Xwedê razî bî bi çi? Min sanî'ikuma bi dayfikuma leylete. Îşev ew plana hewe himberî mêhvanê xwe çêkirî, Ew ew qenca, ew îkrama hewel mêhvanê xwe kirî, Xwedê gelek jî eciband û gelek hez jî kir, gelek pê ma razî. Muttefequn aleyh. Ev hedîse he Buxarî û Muslim her diko neqil kirine, cih danê li kitaba xwe de. Em guhayê hedîsa hedîsa 565. Ve enhu qale, dîsa ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, dibêje, Qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu ve selam hûlî got, Te'amul îthneynî kafî thelâthetî ve te'amu thelâthetî kafîl erbe'etî, Xwarina du mirova besî sisa ye, xwarina sê mirova besî çara ye. Yanî xwarina tîra du mirova bike Sisê jî korin pê edare bikin. Xwarina tîra sê mirova bikin, çar jî korin pê edare bikin. Ya diduwa tîra sisa dike, ya sisa tîra çara dike. Muttefequn eleyh, ev hedîsa he Buxarî û Muslim neqil kirine. We fî rîwayetin lî Muslimin an Cabîr, veca rîwayetik ya Muslim, li kitêba Muslim de derbas dibe, ji Cabir hatî neqilkirin, anin-Nebiyî, wî jî ji pêxemberê Xwedê neqil kirî, qale, pêxemberê Xwedê gotiye, Teamul wahidi yekfi ithneyn, xwarina mirovekê yekî tenê tîra diduwa heye, we teamul ithneyn yekfil erbe'ete. Ya di diwa tîra çara heye, Ve taamul erbaetî yekfî semaniyete, xwarina çara tîra heşta heye. Yanî ev gora dirûmê, gora weziyetê, îmkana hûlî jî çêdibe. Hedîsa Hedîsa 566 ê. Ve an Ebî Seîdin el-Xudrî radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Seîdin Xudrî, Ebû Seîdê Xudrî hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be dibêje, Beynema nehnu fî seferin me'an Nebiyî sallallahu aleyhi ve selleme, Em li seferekê, seferkê de li nik Pêxemberê Xwedê bûyî, îz cae raculun ala rahiletin lehu, zelamek ser heywana xwe, ser deva xwe hat, yanî me peyda bî hat. Feceale yasrifu basarehu yemînen ve şîmalen, dest pê kir çavê xwe li rast û çep dinêriya, yanî çavê xwe digeranda rastê xwe li çepê xwe filan. Feqale Resulullah, Pêxemberê Xwedê got, Zanî ew zelam birçî ye. Zanî birçî ye. Ni halê wî re, çavê wî re, rûyê wî re ferq kir ku birçî. Feqale Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resûlê Xwedê aleyhi salatu ve selam got, Men kâne me'ehu fadlu zahrîn felye'ud bihi ala men la zahre lehu ve men kâne lehu fadlu lehu fadlu min zadin Felye'ud bihi ala men la zade lehu, fezekere min esnafil mali ma zekere hetta re'eyna ennehu la heqe li ehedin minna fî fadlin. Vêca Pêxemberê Xwedê got çi? Got, got, Men kane me'ehu fadlu zahrin, heçî heywanik zêde ya siwarbînê, heywanik zêde li nik hebe, felye'ud bihi ala men la zahre lehu, bila bide yê bêheywan, yê nekor be Yanî heywana wî têne bi lê sawar bi manî me sefer dûr e, deşta ereba ye, germ e û av nîne, yanî mehûd bine. Lingê wa teqî teqî kul bi. Ha bila heywana xwe bide birayê xwe yê misilman ew lê sawar bibe, heçî heywana zêde heyî. Ve men kane lehu fadlu fadlun min zadin, heçî xwarina wî ya zêde heyî, ji mehtaca wî zêde, felye'ud bihi ala men la zade lehu, bila bide Wêmpî zad û zexîre, ew ê ku xwarina we tine bila bide we. Fezekere min esnafil malî ma zekere. Welî heçî ev tişta we heyî bila zêde bila bide birayê xwe bila bide yê yêk de yê ew tine. Welî welî gelêk navê tişta got heta re'eyna welî me dît welî me texmîn kir zan kir ku ennehu la heqe li ehedin minna fî fadlin ku me got Heqê me li tişta zîde tinîne. Heç wekî me got heqê me ew e tişta mehtaciya me. Tişta ne mehtaciya me em bêjî heqê me lê tine. Me got qey pêxemberê Xwedê yê vî hukmê bide, vê qerarê bide. Belê me ew qerar neda yanî yanî ew tiştik aydê wê wî haletê bî mehtac aydê mehtaciyê bî. Belê, em hedîsek dijî bixwînî, Ve an Sehl ibn Sa'din enne imra'eten ca'et ila Rasûlillâhi sallallahu aleyhi ve selleme. Ji Sehlê kurê Sa'd hatiye neqilkirin, dibêje jinekê, jinik ehlê Medînê, ebakik, ebayik, destê xwe dirûyî, rê anî ji pêxemberê Xwedê re. Ebayik ji destê xwe dirûyî anî Ji pêxemberê Xwedê re bi xwe hazir kiriye bi destê xwe, dil xwe da bi qîmet e yanî hediye aniye ji pêxember. Feqalet neseştuha biyedeyye lieksukeha ya Resûlê Xwedê me ev bi destê xwe duriye û daqena el te wergirim yanî el te bikime vê tu wergirî e hediye bidim te vî ebayê xwe vî ebayê he. Feexezeha nebiyyu muhtacen îleyha. Heqîqeten îhtîyaca Pêxemberê Xwedê jî pê hebî, ew girt, ew stand, yanî qebîl kir. Fexereca îleyna we înneha le îzaruhu. Pêxemberê Xwedê derket nik me, hat ko mizgeftê, ko mescidê, ko nav sahabiyê xwe de, we înneha le îzaruhu me nirî ew cil ber wî, ew cilê wê jinkê rê kirî li ber Pêxemberê Xwedê. Feqale fulanun, Bije filan şexsê. Navê sahabikê dê dibîje rawî, bije got pêxember uksunîha ma ehseneha. Çiqas behê ya Resûlê Xwedê kovî bide min ez wergirim. Allah Allah. Feqale neam, pêxemberê Xwedê got bila, got bila. Fecelesen nebiyyu fil meclis, pêxemberê Xwedê bêhkûkê rûnişt meclisê de, thumma reca'a, piştîngê fitilî çû mala xwe, fetewaha ew kir qet, da hev. Thumma arsala biha ileyhi. Ewî bi xwe nekorî bê rêkiş wî zelamê re got bilo hacê re be. Feqale lehu'l qewmu vêca ensana gotin wî zelamê, wî sehabiyê, ma ehsente. Feqale lehu'l qewmu ma ehsente. Te ne tişt, te tişt nebaş kir. Ev ne tiştê baş bî te kir. Pêxemberê Xwedê bi xwe muhtacê vê bî, te jê xwest, tu zanî Pêxemberê Xwedê nabîje na. Lebîseha nebîyyu muhtacen îleyha, Pêxemberê Xwedê ew wergirtibî û mehtaciya wî pê hebî. Thumme seeltehu, piştî tu rabî te jê xwest, we elîmte ennehu la la yeruddu saîlen, te bi xwe zanî ew ti kesê tiştê bixwaze red nake. Mutleqa tişta bixwaze yê bide te hebe yê bê bide te hey nebe yê deyn kir ji sehabiyên dûra xwe dayê paşîngê deynê xwe da welî nebijî gota here filan wextê were ez ê mehtaca te bi pey bînim welî çêdike te zanî pêxemberê Xwedê navê jîna de çira jê xwest. Feqale, vêca wî zelamê got, Înnî wellahî ma seeltuhu lielbîseha, wellahî min ne ji pêxemberê Xwedê xwest ku ez wergirim, înnema seeltuhu li tekûne kefenî, min xwest di qena bibe kifnê me, ew weke kifinkê xwe xwe werînim, wextê ku emir me bibe kifnê me, belkî yanî tiberrik be, mubarek be û yanî ji bo yanî hediya pêxemberê Xwedê ji min re bibe kifin. Qale Sehlûl, Sehlûlî got, Fekanet kefenehu, heqîqeten bî kifnê wî, wextê ku emrê Xwedê kir wî sehabiyê lê werdan bî kifnê wî. Rawahul Buxarî, ev hedîsa he Îmamê Buxarî neqil kiriye. Hedîsî tinê ya vê behsê ma em wê jî bixwînî xwişk û birên delal, hedîsa 568. Ve an Ebî Mûsa radiyallahu anhu qal, ji Ebû Mûsa hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Qale Resûlullah, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Innel eş'erîyîne îza ermelû fîl xezwî ew qelle ta'amu iyalîhim bil medînetî cema'û ma kâne indehum fî thewbin wahidin thumma iqtesemûhu beynehum fî înâ'in wahidin bis sewîyetî fehum minnî ve ena minhum. Behsa qebîla Eş'erîyat ye. Eş'erî navê qebîlake ya Medîne ye, qebîleyek qenc e, mubarek e, şef hene. Innel eş'erîyîne, Pêxemberê Xwedê got heçe eş'erî ne, qebîleya eş'erîya ye, îza ermelû fil xezwî, wextê ku il xezwê de, yanî sefera eskerî de, sefera leşkerî de, wextê çin seferê, cîhadê, vêca keda we hinde dibe, xwarina we hinde dibe, yan jî li Medînê wextê ku xwarina we rizqê we hinde dibe, yanî qûyta we hinde dibe, hinde dibe, kêm dikeve, çi dikine? Cema'u ma kana indehum bon dikin, bijî ku kê çi heyî bila bîne. Bon dikin, tişta kê li cem kê heyî bila bîne û Çi dikine? Cema'u ma kana fî thobin wahidin, ser cilikekê tinê, cilikekê ratêxine ko em bêjî cilikê ratêxin û veca ko kê çi heyî tînin dê tînin ser, thumma iqtesemûhu beynehum fî îna'in wahidin, veca firaxkê yek firaxê li xwe leyva dikin, bissewiyetî Musawî wek hev xwe bilav dikin, Fehum minnî we ena minhum, ew ji min in, ez jî ji wan me. Pêxemberê xwe dibêje Eş'erî ji min in, yanî ser rêka min in, ser sunneta min in û ez jî wey wan me. Yanî methê wan dike vê tevgeriya û vê hereketê wa, hereketa wa muttefequn eleyh. Ev hedîsa he Buxarî û Muslim tev de neqil kirine. Bila vê de bisekinin xwişk û birên delal heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.